وەزارەتە بەرەوانیە رووسیە ڕاگەهاند کوان هەژمارەك بالەفران ji بنگا حمîmîm ya li bajarê Latqiyê veguhesne ji bo balafirxaneya Qamişlo li ser sînorê Tirkiyê. Kanala Zvîzda ya Rûsî îro ragihand ku armanca veguhesna balefiran bo balafirxaneya Qamişlo ewlehiya polîsên leşkerî yên di çarçoveya rêkeftina Rûsî-Tirkî de dewriyan li Kurdistana Sûriyê encam didin. Kanala Navbûrî diyar kir ku sîstema berevaniya esman bandsîr li balafirxaneya Qamişlo hatiye belavkirin û hemû tedabîrên ji bo ewlehiya balafirxaneyê bi dawî hatine. û serbar kir û got balafirek ji corê mî 8 gihişte balafirxaneya Qamişlo û du balafirên din yên corê mî 35 parastina balafirxaneyê dikin. Ji alî xwe ve Wezareta Berevaniya Rûsyê doh ragihand bû ku wan dewriyên esmanî li Parêzgeha Hesekê lê Kurdistana Sûriyê berfirehtir kirine. Di heman mijarê de Vladimir Yevseyev cêgerê rêveberê peymangeha Kombenda Dewletên Serbixwe got ku li gorî peymana Rûsya bi rejîma Sûriyayê re Rûsya dikare paregehên xwe li her cihekî li Sûriyê ava bike. Ji sala 2015 ve welatê Rûsya derbasê Sûriyê bûye. Ew jî li ser daxwaza Beşar Esed serokê rejîma Sûriyê. Herwiha ji sala 2015 ve ta niha welatê Rûsyayê xwedî du bargehên serbazî ye. Yek ji wan bargeha Hemîmîm li bajarê Latqiyê ye û a din jî bargeha serbazî ya li Tartûsê ye.